لستانبول دمکنا بیغلی دویمین پیشبازی بدوی آترانسان اتل درخستن بناوی انجلو تورکی 2015 دی پیشبازی ده کش استانبول حتی با آمد جنین ترانس پیشتاری بون لهمبر سینورین پیشترازیه گل وان بدوی خو نشاندن وقتا اجانس قال مدکل تلویزیونی gelek tiştene hoş dibêjin yani me gelek tarih dikim berçavê xelkê em ji dibêjin em henin em ji wek herkesî em mafê xwe dixwazin yani em jiyanek wek insaniyetî dixwazin ji bo xwe ez dixwazim bera vêya derkevema ez silav û hurmetê xwe ji Serok Mesûd Barzanî dikim û gelek silavê xwe li ji pêşmergeyê Qehreman dikim gelek silavê xwe li her çar perçê milletê me netewiyê menî Kurda dikim serkeftin ji me re serkeftin ji wan re. Di pêşbaziyê de ku duyem jare têl darxistin îsal bi 13 finalîstan beşê sempatikî û bedewiya Kincan ji dê de yekemîn, duyemîn û sêyemîn bedew hatine bijartin û taca bedewiyê wergirtin. Ev çalakiyên bi vê rengî ji bo me transan girîng in. Ji bo bi destxistina jiyaneke normal ku tê de her kes bi wekhevî bijî. Lewra em bi van çalakiyan di rojevê de dimînin û xwe bi gel didin nasîn. Heta vêga me bertekên gelekî xweş wergirtin. Ev jî tiştekî zehf xweş e. Belê ev duwem pêşbaziye lê belê hêvîdarim dêhê gelek salan bên li darxistin û dê jinên me yên trans hemû jinan ji xwe bidexisînin bi bedewiya xwe. Ji bilî kesên trans hevalên wan yên heteroseksûal jî ew duwê roja wan de bi tenê nehiştin û hez û rêza xwe nîşanî wan dan. Min qencî û başî û şîrhelaliya ku ji hevalên xwe yên din nedît, ji hevalên xwe yên trans dîtiye heta vêga. Wek mînak, di rewşeke nexweşiyê de ku hemû hevalên min xwe dûrî min xistin, hevala min a trans bi destê xwe ez xwedî kirim. Ez li virim û spasiya xwe dişînim ji hemû kesên trans re. Ew rengekin ji me û xwedî cîhaneke gelekî rengîn û bi kêfin. Divê em wan ji xwe dûr nexin û xwedî li hev derkevin. Çok eğlenceli geliyor. Daha ta ku dêş pêşbaziyê bi dest bikeve jî wê ji bo mexdûrên LGBTİ-yan bê bikaranîn. Ev defîle ne tenê bang hebûna kesên trans lê belê ji bo nîşandana bedewiya jinên trans jî xwedî giringiyekê ji bo LGBTİ-yan û ew vê xebata xwe mîna gavekê giring dibînin diriya hilweşandina pêşterazî û nefreta însanan de li hember wan. Alan Ciwan, Rûda, İstanbul.